Ceklîn dema te baş be, ji saetên sibehê ve konferansa sîstema hevserokatiyê li Helebê hate lidarxistin. Beriya niha jî bi encamnameyekê bi dawî bû. Dixwazin xalên ku di nava konferansê de bal li ser hate kişandin û me re parve bikin, kerem kin. Belê Bizgîn, dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Ku te jî behsê kir bi rast ji vê sibehê de saetên sibehê de yekemîn konferansa sîstema hevseroketiyê bi pêşengtiya Kongra Star ve li hola Starlight ya ku li Şiqeyêfê dikeve ji xwe saetên sibehê de hate lidarxistin û heya niha di vên kêliyê de jî mirov dikare bêje ku bi dawî bû û ji xwe jî me bi riya weşana zindî me ev daxuyanî encamnameya ku di konferansê de hatiye eşkere kirin ji xwe me ji we û temaşevanan re jî parve kir. Bi rastî mirov ger behsê bike ku ev konferansa sîstema hevseroketî ku di vê demê de bi taybet hatiye lidarxistin, bi taybet jî li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefî bi rastî gavekî girîng e di vê demê ku hesas re yê ku civaka Kurd hemû civak tê re derbas bin taybet jî di Sûriyê de ku bi rastî ku piştî hilweşîna rejîma Be'sê û hatina desthilata hikûmeta nû ya desthilata Şamê ser desthilatê bi rastî ku sîstema hevseroketiyê tu carî qebûl nake rola jinê di Sûriyê nû de tu carî qebûl nake ev konferansê ku îro hatiye lidarxistin ew jî bû bersîfek ji hemû kesên ku sîstema hevseroketiyê qebûl nakin. Bi rastî ku konferans jî di vê sibê de dest pê bû. Gelek nîqaş, gelek hûrguliyên girîng di derbarê sîstema hevseroketiyê tê de hatin nîqaşkirin. Kesên ku beşdarî bûnê mirov dikare bêje ku nêzî 400 delege ji hevseroketiyên komîn, meclîs, sazî, şaredarî him jî partiyên siyasî rêxistinên jinan tê de hazir bûn. Her kesî ji Yên ku li vê derê beşdar bûn her kesî nêrînên xwe, rexneyên ku hebûn her kesî ev tişt hanî ser ziman. Lê ji bo ku em zêdetir derbarê encamnameya ku niha di vê daxuyanê de hatiye kirin, xalên girîng yên ku di encamnameyê de hatine lidarxistin em zêdetir nas bikin. Niha mêvanê min Rîhan Elo ew jî endama Koordînasyona Kongra Star li Helebê bi me re ye. Em ê zêdetir xalên girîng di encamnameyê konferansê ji wê nas bikin. Heva Rîhan kerem bike vê derê. Destpêkê dem baş te re quwet bê ji we re serkeftin bê. Heval li Rîhan em dixwazin zêdetir di derbarê encamnamaya ku niha hatiye eşkere kirin yê konferansê tu ji me û temaşevanan re jî parve bikî. Destpêkê dem baş ji bo we ji bo temaşevanên hêja re. Rastî jî niha em gihîştin dawiya konferansa me ya ku ji sibê ve heya niha hatiye lidarxistin. Yanî di vê konferansê de encamên bi nirx, gotinên bi wate hatin diyarkirin. Bi taybet tekezî ser hat diyarkirin ku Ji bo ku em karibin parastina jin û civakê bikin divê ku em zêdetir sîstema hevseroketî peratîze bikin. Ji ber ku di vê sîstemê de hin hebûna jin, îradeya jin tê parastin. Di heman di heman demê de hewldana ku em ji bo avakirina civakekî demokratîk, civakekî wekhev, civakekî edalet ku li hember siyasetên em bibîn dagirkerî, li hember siyasetên êrîşên ku rojane dixwazin gelê ku bi şoreşê re rû bi rû mezin bûye xwe mezin kiriye. Dixwazin vê gelî tesfiye bikin. Li hember vê yekê sîstema hevseroketiyê mîsogeriya û hebûna û serkeftina vî gelî ye. Bi taybet yanî tekesî hat diyarkirin ser ku hîn zêdetir gerek em ê bên asta perwerde, semîner werin dayîn ji bo ku hîn zêdetir ev sîstem were naskirin, were nasîn, pratîze bibe li her deverê were naskirin û pratîkkirin. Di heman demê de ji bo ku guhartina zihniyeta ku klasîk ye ku heya niha Em ji wê yanî astengî dikişînin li hember sîstemên yanî peşverû, em zihniyetên kevn, fikrên desthilatdar yên ku dixwazin îradaya jin pîj bikin. Ji ber vê yekê jî yanî modêla berbiçav, modêla ku serkeftinê ji me re bîne wê sîstema hevseroketî ye. Bi pêkanîna hemû rê û rêbazên wê, bi naskirina wê, bi di kûrkirina li ser xeta xeta azadiya jin, li bi avakirina felsefeya jin jiyan azadî, li ser wê esasê jin û mêr wek hev Di em ê di hemû qadan de, di hemû aliyên ku jiyanê de rol bileyîzin, karibin rolekî wan ê sereke hebe di avakirina sîstemekî demokratîk, sîstemekî adilene, sîstemekî îradayê hemî civakê temsîl dike. Belê gelek spas serkeftinê ji we re dixwazim. Spas ji bo we jî. Belê gelek spas. Belê Mizgîn ev bû Encamnameya ku hatiye eşkere kirin bi taybet di vê konferansê de wî ji bo ku kar û xebatê zêdetir wê demê pêş de piştî ku ev konferans hatiye derxistin encamnameyên girîng xalên girîng ku tê de hatine eşkere kirin wê di demê pêş de wê hewl bidin ku hîn zêdetir kar û xebatê xwe bi mirov dikare bêje ku li kêlekî hev him hevalê jin him hevalê mêr hevseroketiyê sîstema hevseroketiyê baş bidin meşandin ev û. Bi Mizgîn mirov dikare bêje ku ji vê saetên sibehê de heya vê kêliyê ku konferansa ku yekemî li Helebê hatiye lidarxistin ji xwe jî bi encamnameyekê bi dawî bû. Gelek spas Şeklîn ji bona beşdarbûna te.